Serî de em spas dikin ji bo vê derfetê. Em vî mu'temerî li Êzidiya û Kurdê Tifêlî em pîroz dikin. Rastî jî ev gavekî pîroz e ji bo em bêjin netewê nava Iraqê de jiyan dikin. Îro em wekû Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya, PADÊ, em bûn wekû pêşengê vê Mu'temer pêk werê, em karibin wekû êzidî, wekû em bêjin bi kurdê fêlî re em heqê xwe, mafê xwe di hundirê Iraqê de qanûnî em karibin bi dest ve bînin. Îro ev mu'temer pêk hat. Belkî modelekî nû, gaveka nû ji bo netewê di Iraqê de jiyan dikin. Ji ber Em bêjin em êzidî û wekû kurdê fêlî yanî bi sedê salan e em di hundirê Iraqê de bi êşa re derbas dibin, bi êrîşa re derbas dibin û heta roja îro wekû îhtîraf belkî bi cînosaytê êzidiyan hate kirin, belkî bi îhtîraf yanî wekû bi nav bi cînosaytê fêliya jî hatiye kirin. Lê asta werê xwestin heqê van bêjin kêmnetewa bidinê tê. Yanî li heqîqetê de dema dibêjin kêmnetew ew ji nedîtî ve dibînin. Lê em wekû em bêjin civaka êzidî û em bêjin ev netewê heyî wekû kurdê fêlî em dibînin ji ber Di hundirê Iraqê de heqê me, mafê me hate xwarin û ji ber çi êrîşa siyasî, medenî tête meşandin li ser van netewa tête meşandin. Ji ber ev netew kirine ji xwe re direkî siyasî û siyasetê li ser didin meşandin. Lê me dît piştî 2014 jî êrîşa li ser me hatî. Heta roja îro ev heft sal ser re derbas bûn. Wekû gotin, wekû rexnedayîn jî nehatiye dayîn ji aliyê dewleta Iraqê ve jî û îhtîraf wekû cinosayd pê nehate kirin. Em karibin pêk re van gava bavêjin û ev mu'temerê berê yekê ye, modêleka nû ye ji bo netewê em bêjin Di nava Iraqê de jiyan dikin û ew jî me wekû Êzidî û Kurdê Fîlî îro dest pê kiriye em karibin van mu'temera van em bêjin gava em mezin bikin û em karibin heqê xwe mafê xwe di hundirê Iraqê de qanûnî em karibin bi destê xwe ve bînin û em karibin xwe bi rê ve bin. Rastî jî niha nikê em bêjin. Yanî ev xetutatê Dohanikê, ev gav avêtinê Dohanikê yanî belkî ji bo em bêjin em wekû em behweriyê di Iraqê de ji bo me hêzekê dide, îradekê me xurt dike. Lê û ji bo dijminê me rastî jî metirsîka mezin Didê dijminê me. Eger îro dijminê me zanibê û bibînê bi vî şiklî em wekû Kurd û em bêjin wekû Êzidî wekû behweriyê de heyî em karibin pêk re telba heqê xwe bi sedê sala xwarîne û dîm em hatine perçiqandin. Ev dike diyar dike êdî êketî di nava van behweriya de çêdibe êdî êketî Xwe pêş dixe û çareseriya ji bo em bêjin van behweriya ji bo ola xwe biparêze, ji zimanê xwe biparêze, her tiştê xwe biparêze. Êdî ev ji bo em bêjin tevahî Kurda gaveka ji bo karibê rastî jî van behweriya pêk re bide jiyan kirin û pêk re heqê xwe bide bistînê û ji bo em bêjin vê gava hatiye avêtin jî Ji bo dijmin jî metirsîka mezin e. Yanî wisa nike lê dinêrê ji ber heger îro di nav hundirê Iraqê de em bêjin ev bawerî bûne yek bi dest vebînin.